Serok Barzanî li Pîrman pêşwaziya şandeke Encumena Sivîl ya Rêzgarkirina Efrînê kir û dilgiraniya xwe bi têkçûna rewşa Rojavayê Kurdistanê û bajarê Efrînê bi taybetî da xuyakirin. Di dîdarê de rewşa siyasî û mirovahiya bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê û rewşa guzeraniya neşteciyên bajarê Efrînê û derbederan hate gotobêjkirin. Şanda Encumena Sivîl ya Rêzgarkirina bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê Pîrozbahiya serkeftina lîsteya Partî Demokratî Kurdistan li hilbijartinên Perlemanê Kurdistanê li Serok Barzanî kir û ragihand bi serkeftina Partî Demokratî Kurdistan ew serbilind in û serkeftina partî cihê hêviya hemû aliyekî ye. Her di civînê de rewşa siyasî û mirovahiya bajarê Efrînê, rewşa guzeraniya neşteciyên Efrînê û derbederan û êrîşên guhertina demografiya Efrînê ji aliyê hêzên cuda cuda ve hate Gotûbêjkirin. Şanda mêvan Serok Barzanî ji horguliyên azardana xelkê û binpêkirinên ku li dijî Kurdan li Efrînê têne encamdan egehdar kirin. Her wiha şanda mêvan gilî û gazind ji civaka navdewletî kirin ku çavpoşiyê li binpêkirinên ku derheqê Kurdan û demografiya Efrînê têne encamdan dike. Li hember de Serok Barzanî dilgiraniya xwe li hember pêşeroja Rojavayê Kurdistanê û rewşa Efrînê nîşan da. Got jî ku Efrîn dirêjpêder e ji zincîra kareset û setema ku li gelê Kurd hatiye kirin. Di dawî de Serok Barzanî berçavroniyên pêwîst derbarî hevkêşeyên siyasî yên deverê û pêşeroja Sûriyê û Efrînê bo şanda mêvan xistine rû.